دەم باش ji Press 23 Kurtenûçe. Barzanî pêwîst e ku pêşmergeyên Rojava vegerin. Şêwermendê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî teqeziyê li ser pêwistiya vegera pêşmergeyên Rojava bo Rojavayê Kurdistanê kir. Mesrûr Barzanî îro li Hewlêrê pêşwaziya serokê dijberiya Sûriye Enes li Ebde û şandeke pêre kir û peyvê li ser îşê Rojavayê Kurdistanê. Qesedê bi pêş ve diçe li Reqayê. Balaferên Tirkî êrişî bajarê Kurdî dikin li Bakurê Kurdistanê. Nirxê dolar tê xwarê li pêşiya wereqeya Sûrî. Xelkên Şêx Meqsûdê bangekê li rêxistinên mirovatî dikin. Hûn dikarin li nûçeyên Press 23 temaşe bikin li ser malperên înternetê www.press23.com.